Bismillahirrahmanirrahim. Kıssa Yusuf Peygamber kısmı neha. Yusuf Peygamber netxwast birayê xwe buwan re bişeyne Misrê. Divê planek çêkir bûna ku birayê xwe li ba xwe bihêle. Xwedê qanûnê Kenanê xiste bîra wî, qanûnê wan de yê dizî bike ji xwediyê mal re demek xulamî dike. Yusuf Peygamber wextê zat û zexîrê birayên xwe amade kir, bi dizîka elba pîvanê xiste çûvalê Bunyamîn. Dema qafîle hereket kir, tellalekî gazî kir. Di nav we de dizek heye, elba me hatiye dizîn. Birayên Yusuf gotin, bi navê Xwedê em nehatine li vir fesadî derxin û dizî bikin. Diz ne emin. Werin bigerin, ku we telîsa kî de dît wî bidine cezakirin. Li hemû telîsan geriyan. Piştî jî li telîsê Bunyamîn nêrtin. Di telîsê Bunyamîn de elba pîvanê hate dîtin. Wextê elb di telîsa Bunyamîn de hate dîtin, gotin ji xwe birayê wî yê ji dê jî dizîtî kirbû. Yusuf vê derawê qurtand. Di dilê xwe de got: Hûn çi mirovê xirab in. Xwedê ji tiştê hûn dibêjin agahtar e. Yusuf ji wan re got: Me dizê xwe girt. Êdî hûn dikarin hen rêya xwe. Xwe avêtin bextê Yusuf û jê re gotin: Bavê wî zêde îxtiyar e, tu jî yekî qencî, ji kerema xwe di şûna wî de yek ji me bigire. Yusuf got: Me malê xwe li ba kî dîtibe em ê wî bigirin. Ku em yekê din bigirin, em ê bibine zalim. Wextê ji Bunyamîn bêhêvî bûn, birayê mezin got: Qê hûn nizanin me temînat dabû bavê xwe, me bi navê Xwedê sond xwaribû û tiştê me anîbû serî Yusuf nayê bîra we. Ez ê çawa li rûyê bavê xwe binêrim? Heta bavê min destûr nede an jî Xwedê deriyek ji min re veneke, ez ji vê derê nalebtim. Hûn vegerin malê, ji bavê me re bêjin, kurê te dizî kir. Ji teref melîkê Misrê hate girtin, me çi dîtiye em wî dibêjin. Ku tu bawer nekî ji xelkê Misrê û ji qafîla bi me re hatiye bipirse. Wextê gihîştin Misrê, tiştê qewîmî ji bavê xwe re gotin. Dilê Yaqûb Peygamber zêde êşiya. Bawerî bi wan neanî û got: Nefsa we li we xirabî kiriye. We tiştekî aniye serê kurê min. Ez ê li hemberê we sabir bikim. Hêviya xwe ji Xwedê nabirim. Dibe ku Xwedê hem Yusuf hem jî Bunyamîn ji min re rê bike bişeyne. Xwedê bi her tiştî zanaye û tiştê dike jî bi zanebûn û bi hikmet dike. Kurên Yaqûb Peygamber ev car rast digotin, lê dîsa baweriya bavê wan bi wan nehat. Lewra di heqê Yusuf de derawê ku kiribûn wan şav derxistibû. Yê mirovan bixapîne, piştî xwe rast jî bike, di çavên civakê de zû bi zû nayê ji bîrkirin.